Belê bîner neja niha Zehîde Reşîd hevseroka Komîteya Perwerde û Fêrkirinê ya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi rengekî zindî li gel me amade ye. Birêz Zehîda dema we xweş be. Em dikarin wê fêm bikin biryara girtina dibistanan sedema wê ya rasterast çi bû? Êdî wekî ku we gotiye 4000 xwendekar ji perwerdeyê mehrûm dimînin. Dem baş mamoste Alan. Biryarê hatî girtin îro di oda me hatî girtin îro betlane dibê dibistan hemî dibistan di taxê de. Bi xwe de 13 dibistan in e. Heya rojê yekşemê ye. Sedem ê tevî girîng ji bo girtinê vê dibistanina sedemê rêkî girtinê. Mozû tune di dibistana de. Serma pir e, bandorek pir mezin li nefsiyetê xwendekaran kirine. Bê dorpêçkirinê yanî zêde zehmetî ji milî xwendekaran ji milî xwendekaran çêbû. Ê din jî heya niha werzê yekem bi dawî dibe heya niha jî pirtûk tune ne. Ne mazot, ne pirtûk, ne tiştê pêwîst, pêdivî dibistana tune ye. Baş e, ev 13 dibistanên ku hûn behsa wan dikin, yanî çawa mane Şêx Meqsûd û Eşrefiyê beşekî Helebê ne? Yanî sîstema perwerdeyê li cem we vê gavê bi çi rengî bi rê ve diçe ku rastî jî piştî peymana yekê Nîsanê hindek guhertin li her du taxan çêbûn? Erê guhartin tê de çêbûye heya niha 13 dibistan in e. Jê sê dibistan ê materyalê Rêveberî Xweser tê tê de dayîn. Ê din jî di materyalê ê hikûmetê veguhêz bes tê de zimanê Kurdî û çanda exlaq tê de dayîn. Belê. Yanî niha we hewldanên xwe kirin peywendî, danûstandin li gel meclisa taxan him jî li gel aliyê din ê hikûmetê taybet Wezareta Perwerdeyê ji bo peydakirina pêdiviyên dibistanan. Yanî niha meseleya mazotê, meseleya pirtûkan ti danûstandin, ti nîqaş nehatin kirin, ti daxwaz, bersiva wan di vî warî de çi ye, çawa tevdigerin yanî Rastî 4000 xwendekar dûrî xwendinê bikevin ev bobelat e di derheqê nifşekî bi giştî de. Mamoste Alan, 4000 xwendekar bes ê dibistanê xweseriyê, bi xwe xwendekarê ê dibistanên taxê giştî 25,000 xwendekar in. 25,000 xwendekar bi xwe mehrûm in îsal ji xwendinê. Yanî hejmarê zêde zêde Di vê heyvê de nehatin dibistana ji xwendinê xwe qut bîn. Yanî têkilî me, tensîqê me heya niha çênebî wana re. Yanî tiştek ti bersiv tune ye ji bo taxê. Yanî hikûmetê ev pêdiviyên ku em behsa wan dikin ji ser dibistanên xwe jî qut kirine. Yanî ew dibistanên ku hûn dibêjin hevbeş. Erê ser dibistanên xwe jî. A. Çima dibistanê di hundir taxê Şêx Meqsûd Eşrefî de ne? Û yanî Bes materyalê xwe tê de dayîn. Belê. Wê ev girtina dibistanan heta kengî dewam bike? 25,000 xwendekar hûn dibêjin demek diyar ji bo girtina wan heye yan tune ye? Heya rû yekşemê, çarî mê. Û piştî wê dibistan wer vekirin. Yanî ti sozek heye ku piştî wê êdî pêdivî werin? Heya niha ti soz tune ye mamoste. Ge hîn sermû zêde bî tu zanî em çêle dane. Hîn pêdivî dibistana zêde zehmet e cem e. Yanî tensîq bi meclisê giştî re, bi yekîtî xwendekar re, bi yekîtî mamosta re çêbê pişta em biryarê derxînin. Belê. Baş e. Zehîde Reşîd, Hevseroka Komîteya Perwerde û Fêrkirinê li Şêxmeqsûd û Eşrefiyê gelekî spas we agahiyên dawî derheqê rêveçûna dibistanan hûn jî biryara girtinê bi me re bi parve kir. Spas mamosta.